niha beşa ku bûyerên di nava hefteyê de mohra xwe li Rojava Kurdistanê xistin. Mêvanê me jî nivîskar û rojnamevan mamoste Fehîm Îşiq ve mêvanê me bê li stûdyo û bi taybetî jî di mijaran qanûna sansorê li Tirkiyeyê ku bi dengên AKP û MHP hat erêkirin her wiha hilbijartina Serokkomarê Iraqê Abdulatif Reşîd em ê mamoste Fehîm Îşiq te gotû bêj bikin. Destpêkê de nûçeya xwe a derbarê qanûna sansorê ya ku bi dengên wekîlên AKP MHP hatibû erêkirin em hev re guhdar û temaşa bikin. Faşîzma AKP MHP ji bo hemû civak û muxalîfan bêdeng bike pêşniyar qanûna sansorê amade kiribû. Ev qanûn li meclîsê çend rojin dihat nîqaşkirin. Tevî partiyên muxalefetê saziyên çapemenî û civaka sivîl li dijî pêşniyar qanûnê bûn. Pêşniyar qanûna ji 40 xalan pêk dihat bi taybetî sansûrkirina medya dijîtal û bi giştî jî bêdengkirina muxalefetê esas digire. Di serî de HDP hemû partiyên li derve îtîfaqa faşîzma AKP MHP li dijî qanûnê bûn. Nûnerên partiyan li meclîsê nerazî bûn û dijberiya xwe nîşan didan. Lêbelê AKP MHP guh neda nerazîbûnan qanûna sansûrê ji meclîsê derbas kir. Di nava wan 40 xalan de ya herî zêde dihat nîqaşkirin xala 29 bû. Li gorî vê xalê kes an kesên nûçe û agahiyên ne li gorî kêf û berjewendiyên faşîzma AKP MHP belav bikin, dibêje salekê heta 3 salan werin cezakirin. Malperên nûçeyan jî wê wekî rojnamevan werin dîtin, divê nûçeyên weşandinê jê nebin û arşîv bikin. Ji bo girtina qartên çapemeniyê divê serî li serokatiya ragihandinê ya Serokkomariya Tirkbêdayîn. Nûçe û nivîsik derbarê wê de biryara rakirinê bêdayîn wê ji bo hemû malper û platformên medya dijîtal derbas bibe. Herwa platformên medya dijîtal jî divê li Tirkiye ofîsekê vekin û nûnerên xwe erkdar bikin. Belê temaşevan hêja ji bo nirxandina vê mijarê li stûdyo mamoste nivîskar û rojnamevan Fehîm Îşiq li vir amade digerekî bixêratî bernama me. Ev çîrok ne ji nû ve lê îdî hat tespîtkirin mesela sansorê li ser çapameniyê îdî hêdî hêdî girantir bû bi qanûna dawî. Yani rastiya xwe de ez wek tiştekî nû nabînim. Ez wî serî de bêjim. Berê jî hebûne. Niha mesela bi taybet piştî sala 2015 ku carekî din dewletê biryara şer li dijî Kurda da ewil ji çapemeniyê dest pê kirin. Yani xwestin hemû çapemenî bigirin bin kontrola xwe. Ve piştî 2016 jî ew kudeteya askerî darbeyekî qaşo çêbû li Tirkiye. Piştî wê darbeyê jî sedî nod û pênc çapemenî di kontrola dewletê de. Yani êdî AKP MHP jî nabêjim çünkü devletekî ye. Devletekî em bêjin faşîst. Sedî nod û pênc niha jî sedî nod û heftê çapemeniya li Tirkiye dibin kontrola devletê de. İja ser vê yekê jî dikirin nedkirin denge opozisyonu, denge muhalefeti net karibun bibirin. Çünkü teknolojiya îrojî êdî ew derfeta dide gelek insanan ku dikarin bi tena serê xwe ji sedî nod û heft çapemeniya dewletê zêdetir bandor sergel bikin. Ser de jî wekî mînak mesela bêjim piştî 2016 hemû çapemeniya cemaetê hilweşandin. Lîro em li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê dibînin ku çapemeniya azad ser piyaye yani hindî jî zext dikin lê dîsa jî ew dev jî karûbarê Her roj jî digirin. Digirin, her roj digirin. Niha jî nêzî heftê rojnamevan zindanê de ji çilî zêdetir ji vana rojnamevanên ji çapemeniya azad in Piranî jî Kurdin. Jan ser vê yekê jî dikin nakin nikarin pêşî vê yekê bigirin. Yani ew zexta wan têrî vî karî nakin. Îja divir de çi ye tiştê nû? Tiştê nû ev qanûna sansorê carekî din eşkere kir ku hikûmeta Tirkiye yan jî rayedariya Tirkiye, destlatdariya Tirkiye di rewşa xwe ya herî lawaz de ye.
وی لاوازیه خازı çıp ki وی لاوازیه خود خوازı بزخته زیده Ve şiire. ve şiir. O her vaha bitirse peşiyle rastiye bigre. بله لیدی ساجی طبیعت ما مست ببوره از تشتکی بیشم هر چی قصیده گفت یعنی تمام چاپ من یا دموکرات آزاد آ کردا آ ترکات کاری حتی است که خوابگینه رای گشتی آ ترکیه و کردستانی ام بخواز نخوازن جی دیسا تأثیراوی هیا یا نه yani bu xapandına raya geçti mi? Bas tam ve kanun asansörü. Ama eğer kanal televizyonun hemi destete de ben, hemi dezgahın raghandine الجورات نوچين خابدين كم زيادة تأثيرها وهي. Mesela daha ve kanun ile işte her derket peş eve ku dibe kanun bu xud beje ku nuçeyn derev ve ben ceza kirin. İjat ledneri درو چیه الجورا derev sedi nodu hafte ku çapemeniya deste devlet ede. Derev atkine var. أول بني. Derev yani ev kanun. Gerek Derev ku kova peki. beni. Verep kar alin de avul de ev sedi nodu haft çapemeniya devleti bu xu hemu ben girtin lazım. Yani çünkü tüm çeyvani rastin tüne. چرا هنا كو خوابگین رای گشتی برانبری به قانون تجربات هات الورمایی Beguman ya heri mühim berxudana çapemeniye yani evin ku muhalifin her biçi rengibin o biçi bedelibin biçi bedelibin deve devj rastiye bernedi yani nuçe rastiye şo nuçe eve yani nuçe de tu dikari tana briya nuçe rastiya civate bigiri gel yani nüçegihani jiş boye ki mesela hatta nohaji gelektiş mesela bak minak ام دکارن وی که پراتیک eğer تک بینن çapemeniya azat ev kesen ku ji helikopteri hatibun avetin u yek jwan hatibu şehit kirin ne nefsandana pe neket bana کس بین ev kesek pe ne de hasya ija ve gaveci gava ve nüçeji çekirin bedeleki grandan le devj rastiye bernedan yani gelek tiştendim bir rengi hadvir de Kemasiyek çi varide heye nihal Türkiye hen kesin ku kuvvet opozisyon dedin naskirin yani diji AKP'nin ama şkhayni içi dijaheti yavan tüney mesela evtikarım rahati jibejim çapenim niye ku neziktiri neziki CHP'ni yani muhalefeta devletine ev çapemeniye mesela rastiye deji tere kuhildi bjereyi embejin rastiye civake hemu nabeji mesela ev kesen ku zindananda ten katil kirin ev kesen ku kolananda ten katil kirin ev kesen ku yani çapemeniya kurdi de ten nüfisandın derbari vandın nüçeten çekirin dve çapemeniya cinagri İşte şerek naben avandı yani planit rayamine ve ku evana hesap nav hev dedi benim. Fakat işte ki dince he züjbejim balkeş mesela bertekek bir bezincil parlamentoyu lehember ve kanunu ne hat nişandan. Çünkü ev cizanın ku ev kanuna derketine xuda kadük yani nikar bebkar alin. Bele ve hayameki bebkar binin ama سرناکه به واسطه vallahi sernake ve yek ya diyeminci ev kanuna buxu dici makezagona destura bingehin ya Türkiye ya nuharaji بله zıddı yani bugor destura bingehin ya nuhaji بله ya heyici nikarın ve kanuna bkar binin ama bçavayı bkartinin hem o çap dezgehin yasayı destevan deyi hem bu dozgeru hakimu nizamçı hem bu destevan deyi yani evci edi buyu dezgehi ki siyasi jber ve ki ve terse ve zakti khazım bkar binin ama ve serneke ne sabah گلک سپاس مامسته مجارا ما دومی جی می هم اب کرتی بجید خازم نرنات تایبتی جی پشتی چند ماهان پشتی دمک دریج ده انجام ده داوی ده کرد بیجن دکتر عبداللطیف رشید وک سرک کمار عراقی هات هلبجارتن ام بهفر الوین و چه خواه گهدارو تماشا بکن پاشه جی امی وی مجاری و گرنگی هلبجارتنا دکتر عبداللطیف رشید معامسته فهیمره گوتو بیش بکن پارلمنترین عراقی جبو هلبجارتنا سروکوماری نو لپارلمنتوی الهفجیویان سونه نامزد جبو سروکوماری کتنه هلبجارتنه ده تورا یکمین ده همون نامزدان جی دنگ پیویست نگرتن و هلبجارتن ما تورا دویم
تورا دویمین دنابرا برهم صالح و لطیف رشید ده پیکات. ده دنگدانا دویم هلبجاردنه ده لطیف رشید 162 دنگ و برهم صالح جی 99 دنگ دست خستن. دوی انجام ده دکتر لطیف رشید وکه سرکومار عراقی هاته هلبجاردن. لطیف رشید سرکومار نوی عراقی لطیف رشید کیه؟ سرکومار نوی عراقی لطیف رشید ده سال 1944 ده لسلیمانی اجدایک بویه. ده سال 1968 ده لزانکویا لیورپولی بشا اندزیاری یا شارستانی قداندیه. ده سال 1976 ده لزانینگها منچستر دکتورا خوند. ده سال 1986 ده نونره یکیتیا نشتمانی یا کردستان یا بریتانیای بو. ده سالا 2004 ده بو وزیر جافکانی آویا عراقی. دنافبرا سالین 2010 و 2022 ده شیورمند سرکومار عراقی بو. رشید هفجین انداما پولیت بیروی یعنی که شاناز ابراهیم احمده و سه زاروک نوی هنه دو گر و یک کچه. سرکومار بری عراقی برهم صالح پشتی انجامین هلبجاردن رشید پیروز گر و داخوازین سرکفتنی خواست. کار عولی سرکومار نوی عراقی لطیف رشید آواکرنا حکومت کنو بو. جبو آواکرنا حکومت کنوجی محمد شیا السودانی جبو آواکرنا حکومت ارکتار کر. تجي باشور ماي دمك دريش بلكي تو جنيز وشي ناستكي بطيبه تيجي عليه كتير اجتماعي كردستان دكتور هل بجارتنا دكتور عبد اللطيف رشيد بيشتي وصا دمك آلوس كردال هف نتكر كيش خو هل بجيرن تو واطي او تشاد بينمون Yani beriyer tiştibe bejim hilbijartına Serokkomarê Iraqê bixwe mühim e. Yani dozde mehser derbas bu ketsin meha sêzdeyê ku net karîbûn serokkomar hilbijêrin. Ji ber wê yekê net karîbûn hikûmetekî ava bikin û pirsên Iraqê jî gelekin. Yani tena serê xwe ne li Başûrê Kurdistanê li Iraqê giştî jî pirsgirêkên mezin hene. Ji bo çareseriya pirsgirêkê jî berî her tiştî divê rêvebiriyek hebe. Yani Irak hatta nuha tu rêvebirek tune bû û ev valahiyekî mezin derdixist ortê û ew aliyên ku dixwastin ji valahiyê îstîfade bikin karibûn îstîfade bikin. Ya her îzê de jî îstîfade dikirin em baştir dizanin ku Tirkiye û İran bû ku her du jî sondxwarên neyarê Kurdanê. Yani di wî warî de ev valahiya wê ji ortê qenebe ji bo heyamekî bijî wê ji ortê were rakirin ya din jî tabi pirsgirêka mezin di hilbijartina Serokkomariyê de navbera Parti Demokratîk Kurdistan û Yekîtîn Niştimanî Kurdistan de bû. İja divir de her du namzet jî ji Yekîtîn Niştimanî Kurdistan bû. Lê feqet tiştê xuya kir ku yani Yekîtîn Niştimanî Kurdistan net karî bû Behram Salîh baş ve bikişîrî. Lê bi vî awayî rêyekî dîtin ku hem ew pedeke zimnî bi hev kirin hem jî ew aliyên din yê Iraqê Şia jî Sunne jî bi vî awayî razî kirin ku bi rastî serokkomarek hilbijêrin. Ya din jî yani tabi text gelek tiştî gorîne nizanim yani piştî textê wê çawa be Latif Reşîd jî welatparêzekî Kurd û hêja û niştimanperwer ji bo Kurdu Kurdistan xebatekî baş daye heta nuha û di vî warî de jî gelek caran jî mesela ew aliyên ku ji derve müdaxeleyê Iraqê dikin bi taybet li dijî Tirkiye û İranê jî gelek beyanên wan hebû xwedî helwest bûn. Em hêvî dikin ku ji niha şûn de ew helwesta ser wî textil ser wî rayedariyê bi xurtî nîşan bidin. بێگومان yani Doktor Abdülatif Reşid serokê Iraqê û Iraq jî welatekî tev li heve Erebin, Kurdin, Türkmenin Müslümanın, Sünnîne, Şiîne, Ezdîne, Kakayîne, eş kustanım tırşıkeke mezine zanê gerek biro rewşa jî fehm bike serokê hemiyaye. Ama tabii tiştekeye mesela divir de eğer alîkî êrişî welatê te dike tu mecburî welatê xwe biparêzî, xaka xwe biparêzî. Yani bi gor huquqa navnetewî jî dikarin helwestek bigirin. Ev ya nayê wê wateyê ku Iraq li dijî Tirkiye û İranê şer bike. Fakat xakparastin ji bo wî welatê her wiha namûse jî, mafe jî. Yani di wî warî de dikarin helwestekî xurt nîşan bidin. Tabii ev piştek jî girêdayî damezrandina hikûmetê bi rastî jî hikûmet
Sudani aşkere kirin ama hej ev bertekin muqtada sadır wandı domin yani evet cevabı bedi peşe rojede hina gelek yine diyar aslında. Tiştek beji ama tişte diyar eve dixwazin Irak rengeki jnu ve saz bikin ama hinde jî hêsanın yani piskirêkên Iraqê gelekin welatekî hinde zengin lê hinde jî di nav feqîriyekî mezin de dijîn û her wiha hemû alî jî zextekî mezin danîne ser Iraqê. Gelek spas. Spas baş. Rojname van nivîskar Fehîm Îşek gelek spasiyat ve tevlî bûna te slav